گەلنێبوونا دەستپێکردنا پرۆسesa xandinê bû salanî 2016-2017 haberhevî bû vê prosesê dihênekirin û demekî daye ku herêm ketiye li ber jimareka qeyrana ji wana qeyrana darayî û kartêkirin li ser vî kertî kiriye û rêveberê parêzgeha bi wekalet jî dibê rewş û qeyranên na em yê beviyê dikeyn bû prosesê. Hemî aliyekî ve perwerdeyên qezakar yê berdewam bû hindê û pêşwaziya salaniya xakên eş vê mavê çûyî weka berfireh yanî jeyna qutabxana hatiye bi awayî berhem bû sala xandinê anî herwa rêveberiya giştî çend bon kirîne gel rêveberên perwerdeyên qeza ji bo bazî û pêdiviyê wan wasa amadekiya wan salanî li hemî qutabxana berheviyeka baş hatiye kirin. Derbarê mûçeyê fermanberan jî rêveberê perwerdê daxuya kirin ku kartêkirinek amazin li ser fermanberên nû kiriye û daxwaza hikûmetê dikin çav xişandinekê di sîstemê belavkirina mûçeya da bike. Sîstemê paşkeftina bêguman kartên jiyana mamostaya kiriye. Hêviya me ew e hikûmeta Herêma Kurdistanê çavxişandinekê yan pêdaçûnekê li ser evê çendê biket bo ew ê mamostayê me yê taybet evê ku ji derve duhokê kul qezayên dî dewam dikin asteng bo astî ku hatun biket vê rewşa ya darayî da her was hijmareka zor ya mamostayên girêbest me heye ku ew jî girêbest ji hol nîva moçebûyîtê da Sebayetuka û pêdawîstên xan dibêt ku taradeka baş ev sala pertûk li ber destê xwînkaran hebin lê heman arîşe jî dawî nahên. Par sal ku beka baş hate kirin bû vegerandina qutabîya û ku ne bêjin neyne afîntin li hemî qutanên me sinûrê perwerdê hemî qezaya karekî baş hate kir ku pertûkê yê behîngê bi zifrin me rêjeyek ji bo ye her dîsa nav hêdxû da û niho wekû çapkirin jî pertûkên yêdgehin dîtina me ew arîşa wasa nabît ku bîte arîşe ji aliyê pertûka ve ji ber ku niho rojane pertûkê hene ku geha ez bawerim heta destpêkirina yan dûmahîka vê mehêl destpêka heyva de dibît ev pertûkê hatine çapkirin gehin. Pêtazanîn qeyrana niha li herêmê kartêkirin li ser hemî biyavên jiyanê kiriye û taybet li ser jiyana fermanberan xudan dahatên Yar Amedî Sat Duhok. جشن حکومت کسوکاران شهیدان به مشارکت وزیرتر 7000 کسوکاران شهیدان جشن جی به مشارکت بن حکومت هرمه مچینات و هج کاران شهیدان بو نشاندان ناراضی بون سر وزارت شهیدان لدکن داوش نکر نامو